De hûn giş bi xêr hatine, silav ser çava. Îro mêvanê min birêz Memet Öcalan e. Hevalê Memet, tu bi xêr hatî, ser çava. Xêra Xwedê li we be. Êvar baş bi me xweşiyê de. Êvar baş ser çava. Dur. Gotinê xwe. Kekê Mihemed, em destpêkê de em dawiya dawîn hûn kîja rojê çûn cem Rêber Apo? Walla ber ve 20 ro newne jî em a dawiyê çûm va çûna me û hevdîtina ma dawiyê bû. Me du saeta dan û standin bi hev re kir. Erê zemanekî parêzer jî cem û Mazlum Dînç bû. Me tev görüş sey sana yek serok û yek parêzer Mazlum yek jî ez bûm. Me du saeta li ser masê me görüş çekir yani. Erê. Kekê Mihemed, tenduristiya serok çawa bû? Serok tenduristiya xwe em dem demê bere jî na jî em jê pirs dikir digol li min binerin ez jî bi çi rengî me digol yani ancak viqen mînê midûnî ne ez jî wergim digo yani tiştekî wekî din nego se tenduristiya xwe tiştek cara jî pir se tenduristiya xwe tişt negotine yani rasta rast bi vî rengî bû yani. Peki tenduristiya serok wexta hebe lora doktor li giravê hene tunin yani çawa mesela benda doktor ji Bursayê ya jî wekî din derdora werin yani lora çawa ji bo tenduristiya serok çi digirtine? Ya ve her tiştî devlet Türkiye vaşartiye yani rasta rast werge. Em yani me me ra navên yani bi serê xwe her hal dikine yani bi çi rengî dikine nakine ancak istihbarata Türkiye Türkiye zane hemnê li wê dere Bağlantısı kesildi. Mehmet arkadaşımızın galiba internet sıkıntısı var. Erê. Hêla de internet piskirêkeyê. Erê devam kin, berdewam kin. Erê. Teknolojî werge bi rengî. Erê. Erê. Peki Keke Mehmet çûn û hatin, çûn û hatin. Mesela heyet dixwazin kîja rojê bixwazin derûtê. Peki hûn malbat, hûn kîja rojê bixwazin hûn kane herin cem serok? Aslan na. 26 salin yani ra destpêka siftê de heta nîva dawiyê îrada malbata tu neqla nanî neşûniye bixa şoreka bi Kurda hedê bi kêlê xwe û bi hernê xwe ve dipîve. Arkadaşlar aval nesî sesal ezim internete pirsgirêk heye yani lewra Wi-Fi falan tiştek heye avalê Mihemed. Valla yani em nizame yani belki sorun interneta mı da ye li cem ve tine belki dive jî yani hev tiştine jî. Erê. Yani. Dema dawî hûn çûn balbatî ve hevdîtin kirin zarok jî hatibûn. Erê zarok jî hatibûn ji bo hevdîtinê. Ez bawerim serok 26 sal şûn de zaroka nedîbû. Wexta zarok Ev em hissiyata serok em dixwazin fehm bikin. Tabii ve hevdîtinê ez bixwe neçûm. Kurikê me Umer çûbû, hevxarziyê me Alî û zarokê wan ve çûbûn. Xwesteka xwe bi vî rengî û hevna jî çûn hevdîtin yani bi zaroka re jî yek siwal jê pirs kirin gotiye. Gotiye her hal tiştê tewrî digotî zarok jî hatine mala me jî gotin. Gotiye yani zanîngeha me bi kinayî got zarok ancak ona gorî zarokulxê xwe cewabê vedin yani dan û standina wan bi xwe jî ne li wir bûn yani tiştekî bi dar nekiriye. Avalo internete pirsgirêk heye ez im hevalê Mihemed interneta wî de pirsgirêkê tim dikeve me jî ji va pirsgirêka me tiştekî fehm nekir dibe normal e teknîk teknolojî yekcana tiştê wer dibe erê Peki kekê Mihemed serokatî serok wexta bixwaze em bêjin bixwaze em bêjin dixwaze birazê xwe na bibîne ya jî birayê xwe na bibîne wexta taleb bike taleb bike dewlet hemen wiya dixin qebûlkirinê. Asla na na ez texmîn nakim. Çunkî dem demekî sê sala çar sola li wê derê ne xebera me jê tune sax in na sax in xeber me jê tune ne dewlet me re diwê ne mektûb tiştek ne ne parêzerê xwe zanin ne malbat zanin tiştekî kesek nizane yanî. Yani va dawiyê ber ve pêvajoya nevî xwe çi ye se em tu neva jî nikane lê bikine neve xwe jî tune ye. Ber ve yani çar sala xebera me jê tune bû. Me îna nakin sax in na sax in me nide û li wê dere bi sê hevala xwe jî cem çar însan bûn malbatê wan jî wa malbata jî xebera xwe ji zarokê xwe tune û ji kesî xebera xwe jê tune bû yani. Erê. Wexta em asna civat gelek tişta meraq dikin. Mesela heyet gelek tişta ew heyet hawê resmî derû tên ama wexta malbat derû tên derheqê serok te tenduristiya wî em bêjin gorî tiştê çîka em gelek tişta wexta hûn derin cem serok hûn hevdû dibînin ya jî wexta dewlet îzin dide hûn derin cem serok yani cem we kes wekî din hene yoksa hûn bi taybetî hûn kane hevdîtin bikin. Her tiştî me divê na bi tirkî divê bin qayîdiye de derbas dike. Tê şopandin. Li cem me yek jî li ber deri ji me dûr disekine. Hewa ji me re ne sorun e. Em wextê darin se li wê derê em kê çi bibêne çi bikine se mudahala me nakin. Em gotinê xwe dan û standine bi hev re dikin yanî. Û yanê em her tiştî diwên ema qegî tabî dişopînin û yanê psîkolojîk me jî li kelekê me jî hene û yanê qardiyan in ema ya texmîn dikim îstîxbarat e yanê li wê dere hema em gotinê xwe her tiştî diwên ev ve bi kinayî kani bibim em ji başûr de dikevinê rojava de dikevinê ji rojhelat de dikevin hetanî Ewropa Kurdistana Tirkiye, Tirkiye metrepoli tiştê ji me tene pirskirin em cewabî van qegiya didinê. Bi kinayî kanin ve bibin yani. Peki em bêjin wexta hûn hevdîtin dikin serok qala tişta dike hûn jî çişt miş ji serok re dibêjin muhaqqaq yani li wira müdahale heye dibêjin yani hûn va tişta xeber nedin ya jî an va tişta xeber din. Asla na müdahale tune ye. Na. Müdahale tune. Her tiştî em divêne bi hev re da. Yani her tiştî jî em min got da. Me got ji başûr de û ji rojava de û ji rojhelat de û ji Qendîlê de û yani ji Kurdistana Tirkiye de û ji metrepolê Tirkiye de hetanî Ewropa em tiştê ji me tê pirskirin êkî em zanin em bersivê wê didinê yani. Müdahale yani. Rast baş e. Peki Avalê Mihemed mesela serok yekcana daxuyanî dide çapemeniyê bi çîka heyetê bi wekî din bi wekî din çita dide heyetê yani em sadece silavê serok em digirin û gelek çita em digirin yani ji bo bi taybetî ji bo civaka Kurd ji bo Kurdîtî pêşkeve ji bo zimanê Kurdî perwerda Kurdî yani fikr û ramanê serok çî ve hawa? Walla a ve dawiyê se kultur zimanê Kurdî pir giran got. Yani bi kinayî ez kanim vê bibêm got Kurdekî kî bi dîçî mala xwe da er bi zarokê xwe re û we Kurdekî dera malê xwe di civînê xwe de û bi heval û dostê xwe re er bi Kurdî naqufîye û napêvîye hev tiştekî pirî giran e got. Yanê got tiştekî ez vekanibim. Got yanê va tiştî gotin jî merî naxwaza bibê divên mirîşkê mirar ça dikina zuqaqa. Er Kurdekî got bi malbata xwe re, bi zaroka xwe re, bi doraniya xwe re we di siyasî mücadela xwe de î Kurd e se bi Kurdî napeyivîye se got hewa mînê wa mişkê mirar. Çe dikine zuqaqa paşê bîn jê te çe dikine çope. Go yanê pir giran got. Go yanê va tiştî hûn divên min got. Ez bixwe jî çûm ewe çaxe ber wê ez çûm em dikê çûne balafirê hewala nê em dikê biçûne İstanbulê teyara me reviye ma dudiya ev kir. Ez çûme Hîlwanê yanê heqeten Hîlwan di tarîxa başûr de dîrokî şûneka xwe heye. Ez çûme mala malbateka welatparêz de jî zarkê xwe mamoste ne, zarkê xwe qîziyê xwe hûn, kurê xwe hûn. Min dige yek bi zarokê xwe re bi kurdî napeyivîye. Min li wê dere rexne kir, min li wê dere pir yanê bandrokeka pir mezin ser min çekir. Min hewa min çavî dî tabî wekî di jî li Diyarbekirê jî werge, li Ruha jî werge, li Heyntab jî werge. Em tenê Hîlwanê nekin. Siyaset ê ma siyasete dikin. Raste rast bi divê em ê bi Kurdiya İstanbulê siyaseta xwe bikine. Bi Tirkiya İstanbulê ne bi Kurdî yani min yani ne kir. Bi Tirkiya İstanbulê em ê siyaseta xwe bikine. Bi Kurdî nakin. Yani hakikaten va tiştekî ne qebûl kir. Yani serok got va tiştan ne ne qebûl kirin got. Yani yekî siyasete bike û yekî bê ki ez welatparêzim Kurdek be di mala xwe de û bi cîranê xwe re û bi her kesî re eğer bi Kurdî napeyivîyê tiştekî merî bi van re bibêtin. Pir giran got we rast e. Min jî yanê em jî gî jî qebûl dikin. Yanê civat jî bi vî rengî qebûl dike. Hema siyasetçiyê me giraniyê xwe siyasetê ma ê kî Kurdî, Kurdê ma kî siyaseta ma Kurdî me şandin din îna bike. Te jî min re got. Te got Tirkî bi baqufe. Kurdiya min Kurdiya Ruha ye. Keçel kurmi vaya min e. Zimanê dayik û bavkê min e. Heqê min tune kî yanê el vê derê hevalê me guhdar dikin, însanê me guhdar dikin, ev bi Tirkî biaqifin ne rast e. A Tirka keye ku ne bi Tirkiye biaqife. Hewa Tirk e heqê wî ye. Hema ez Kurdek im, Kurdî jî heqê min e. Serok ser vê ser kultur, ziman pir giran got, got ne qebûl kirin. Ve jî bibêm got ji niha şunda li got li Kurdistana Bakur her tiştî me dikê bi Kurdî were meşandine. Demokratîk qurumê me gî bi Kurdî dike bibine got. Ji niha şunda got gerekî her kes vê hûne ber çavan. Bi kinayê kanim vê bê. Erê. Peki Keke Mihemed wekî hûn zanin ji bela qayyûm nizan wekî din wekî din ser şaredara mesela şaredar berê hinek din aktîf bû derheqê viya de em bêjin kooperatîf hebûn wekî din wekî din çişte bû. Peki serok ana şaredara dişopîne şaredarên Kurdistanê belediya başkanê Kurdistanê mesela gorî Kurdîtî Plansaziyek li xist pêş wan ji bo hûn Kurdî, zimanê Kurdî, dîroka Kurdî, çand û hunera Kurdî wekî hûn zanin yanî li Amedê ji bo Kurdîtî hew mala dengbêja vekirin. Mala dengbêja yanî Kurdîtî nika pêş bixe û Kurdîtî meriv nikane dîroka Kurdî têx hundir dîwarekî. Yanî serokatî çawa nêzîk dibi ji bo Kurdîtî em bêjin siyaseta Kurdistanê giş bi Kurdî bê meşin. Yani pêşerojê çi proje hene ya jî tu der tiştê tu dibîse. Ez tiştî zanim tabî va dem heyata demê diçû tiştekî ha negotin tu cara. Min nebihîst yani. Ne kî ez wana rexne dikim. Negotin yani. Ê me re gotî malbatî û re hemna siyaset dikine. Hema a me hevdîtîna me malbatî û hema her tişt Yani çi ji me were pirdikine li welat çi heye çi tune, li Kurdistanê çi heye çi tune, li başûr, li bakur, li rojhelat, li rojava çi heye çi tune, serok vana qismen pirs kir, got ji niha şinda bikinayî, got her tişt li Kurdistana ma Türkiye li bakur yani aslında li qegî dere got niha me giranî li ser vê dere got, got her tiştî xwe niha Ji nav şunda her tiştî xwe dike li ser qurumê xwe yaziya bi Kurdî were nivîsandine. Yani ji nav şunda dernegê xwe ne, qurumê xwe ne, demokratîk qurum her tiştî xwe dike bi Kurdî bibe. Gotina min re gotî va bû yani. Me jî vaya her hal caka din jî me got yani. Erê va ji me re pir mezin e. Pir girgîn e. Yani bangawaziya min jî bi saya kanala wan da em siyasetçiyê ma deme re dême. Belkî e giran bine. Hevalê min giya nas dikim êvarî qismek dil marê me û nîl mîn. Yani em divê kî hûn Kurd in. Hûn ne Kurd in se memne wekîl, memne reîsî şaredariyê mebin ya. Hem giraniyê xwe Kurd royê xwe didine wê. Erê wekî di belkî Tirkmen jî qismek hema giraniyê xwe Kurd in. Eğer hûn bi Kurdî xwe nikane îfade kirin bin de memne adayî. Yani hakikaten va tiştekî ne rast e û ne baş e jî. Sewa şaredariyê giran go yani. Eğer go hizmeta millet gelî xwe nakine se go hûn ê wa gelî vê derê rakine hûn ê herine derî wan e hûn ê wana ji vê derê biqewtîne go. Ne heqê wan e go bi îradê millet û millet roy xwe vê de û hizmet tam nakin. Sewa şaredariyê pir giran go. Yani ez kanim bikirnayî vê. Tam jî va noqta mesela yekcarna serok mektûbê wîna em bêjin notê wan ê hevdîtinê tê dibê heye jî dibê dibê xebera wî ji her tiştî heye her tiştî zanê. Yani xebera wî çawa ji her tiştî dibe mesela em bêjin televîzyon wekî di mesela ana gelek şaredar hevseroktî hevdû nakşînin. Yani çimkî wa proje serokatî hîn mejiyê xwe de zelal nekirin. Yani ew dibe ew jinê yetkî mewkî dibêje. Yani serok xebera bi rastî jî yani xebera yani çawa digire û haya wî ji gişa heye em bêjin şaredera X em bêjin X. Mesela dibêje em bêjin navçeyê Ruhayê yekî jinê yekî mêrê ê mêr ê jin qebûl nake. Yani çîk nake ew wa mêrtîtiya çîka xwe dibêje yani ez hatim asîl ez im. Yani serok derheqê vana te tiştek got. Tiştek got yani vana çawa gişî xebera wî jê heye. Hewa tabi va soriyê tabi giran in hema va tabi va kî jin û mêr yani vaya tabi rasterast proja serok e yani. Yek bi jin be yek bi mêr be. Li vê derê tiştê tewrî mezin merî e bike jin û mêrna va çiqend hîzmet dikine. Yek resmî ona gorî yasê Tirkiye, yek jî partî belediye meclis üyesi ye. Üye meclise a meclise ye. Hema vana bi vî çi hîzmetî bi çi rengî didine. A girîng ve yanî jin bîye mêr bîye jî dibe yanî. Hema hemna çiqend hîzmet didine. Ji gel re çiqend hîzmetî xwe heye. Serok got eğer got vana gel teqdîm nakine sekî hûn ê herine pîşiyê gel kevne hûn ê wana ji wê derê ji bîna wana şaredariye wana biqewtîne. Yanî gotinê seroka dê me. Medya Tirkiye Tabi yaknak re di va tiştina Mihemed bi xwe çêkirine. Asla, asla, asla. Tiştî gotî rasta rasta dê me. Erê heyat kana veşêre hema yê me ez halkim û ez malbatî me dar me hevdîtinê tiştên min re hatî gotin gerekmîş bike de va tişta gî bibê me. Serok jî yek ve pîşê deh sala Yani yine bike te bê bere digotin şêxin nizam çi çi evin vanê çizan me nevlê dikirin 10 salî dike li Kurdistanê li Rojhilata Navîn çi bibe se texmînê xwe pir îsabet dine yani. Yani min bere pê hîna nakir. Bes 26 sala ber ve min hîna nakir. Rasta rast me. Her tiştî min rasta rast e. Hema dan û sandı me kir, me deneyî kir. Di va 26 sala da heqeten tespîtê xwe, ew ê xwe pir rast in, pir jî baş in. Yani ez kanim vê bibêjim. Erê. Avalê Mihemed tam jî va noqta de te got ana yani gelek tişta em te nas dikin, civaka Kurda jî te nas dike. Dibê Mehmet Öcalan çi bise, rastî çi bise, wa rastiya ji civaka Kurd re dibêje. Bi rastî jî te dawiya dawî tu weşanekî zindî de tu li ber malbatê, malbata ciyê serok hatibû dinyê te li wira tiştek got. Ji bo Rojava, Rojava te tiştekî got, Rojava silah berdan û neberdan û gelek nîqaş çêbû. Gelek nîqaş çêbû ortê du roj şûnde KCK jî va gotina te serrast kir, got eyn rast e. Serok derheqê Rojava tiştekî wisa. Çima? Civaka Kurd em bêjin ji bo serok ana serok talîmatekî bide bi 10 milyona însan 10 milyona însan kanı bedena xwe bikin êr xwe bişewitînin ji bo serokatî. Çima gotinê serok tam ji civaka Kurd re nayê gotin. Mesela tu rastî rast tu dibêjî çimî qayyê te tune çitekî te tune em bêjin tu hêla malbatî tu xeber dide. Derheqê Rojava tu kanî dubare bikî serok ji bo Rojava fikra wî çi ye, düşünca wî çi ye? Yani ekanim tekrar bim du demin du neqlin di vê pêvajoyê de darime yek di eydiya rojiyê de û yek jî 20 raber vê we çûn. Rojava sewa Rojava serok nete. Nete sewa İranê jî qismen got min negot nexwast yani sewa Başûr marşı jî gotin yani got Kurd em bi Türkiye re dan û sandina dikine. Hema got Rojava asla got. Asla silaha nika dîne got. Dîne got yani va gotine ser got li hêleke Türkiye li hêleke IŞİD. Ewana şerjêkine ji ortaya rakine got. Asla got. Yani va mesaja seroke yani. Li ve dere va tiştî te gotin jî gî kayıt altında. Tu zaniye. Tu Tirkî jî ji min çe tu zaniye. Gî kayıt altında. Yani vanê gotî medya Türkiye min jî hatin ji Enqere Menqere ji qismeka medya Türkiye yani yanlış saptırmıştı ki va tiştî rasta rasta devlet jî dane evet va gotina girana Yani heyata deme dara nika bi siyaset etkine. Ama em Kurdekim va görev sorumluluğu ser min ketiye û çi dike min re va hatiye gotine min jî va got. Evaya tiştekî rast e. Rojava got silaha nika dîne. Dîne bi xwe înfaz dikiye got. Xebera xwe ser Rojava ser serokê wan hayla va jî got cara çînî. Eğer li wê dere got nikane serokê li wê dere Rojava siyasetê meşandin nikane bikine işte got bira biçe hemû ji wê dere herin hineka du war neşûniye got. Yani tu karin dubare bikî got çi? Got eğer kî hinek nikane bibin kî ha bikin ha bikin got bira biterkînin got. Şûnê wan got însanna dine herine şûnê wan got. Yani ji bo Rojava got. Erê ser Rojava aynı rasterast bi vî rastî got. Rojava asla got, Ehmed Şara got, hişite sere hişite got, Türkiye ji zaten beliyê got, heve di vê lê re têkeve, heve di wê lê re têkeve, li vê derê wa Kurda û wanê di eğer Hristiyan ne Ermenî ne hemdê nev Kurda re alûkar. Ez serî wan jêkine got. Va gotina seroka hevala delal. Me voqa çe nekir, Türkiye medyası saptırmıştı ki hemayma rasta rasta yani. Aynı zamanki kayıt altında. Yani Civa gotina te şûnde kekê Mihemed va gotina te şûnde civaka Kurd ama 30% 30% mejiyê wan hinek zelal bû. Çimkî serok yani gelek cara gotî yani ez ne têm xapandin ez ne dixapînim. Ez ne tê xapandin ne ez ne dixapînim. Tu zanî serok wisa pekî derheqê Dem Partî de demê pêş de serok got işte yetersiz e siyaseta wan yetersiz yani kîja êlî dibîne siyaseta wan yani em bêjin qîm nake ya jî çimkî nikanin qeyva pêvajoya civaka Kurd tam çîk bikin û viya û pirsekî min ê dawî heye. Çima siyaseta Kurd yetersiz dibîne? Kem dimîne. Erê mesele va û hayla min jî got. Min got demokratîk qurumê me Kurdan ne vê xwe ne hema îçiyê xwe tune ne. Rasterast min jî va got. Hema rast jî werge yani. Ê çi tijin nakine yani eğer te tiştek barek rakire ser xwe serok û tê gerekê wî bikî got. Vana got binere got na ez der bûme ser raha got. Qismen got raha rayê we got 25% nene dere got. Va eybiyeka pir mezin e ji we re got. Siyaseta demê jî got yani rasterast got bi tema eğer ku got siyaseteka rasta baş bikirina el şûneka diwne yani. Kêmayî di vir de ye got. Gerekî va kêmayî xwe berteraf bikin got. Bi vî rengî em qebûl nakin got. Em xwe jî qebûl nakin got vaya got. Gune got 50 sala got mücadeleka mezin tê dayîne. Tabii em jî zana yani qadre deme ê baş hene hindikin. Rasta rast hindikin yani. Yani ev ez vedime gotina serok jî va bû yani go go yani gerekî rastiya vî tiştî bikin. Amacî me ne maqam mewqî amacê me Kurd li Rojhilata Navîn çavî dike özgürleşmiş bibine. Amacı niyeta serok guva gotina Saeta te xweş. Kekê Mehmet serok go civînê civînê çê dibin nêzîka 2000 civîn go gerek çê bi li Kurdistanê û go gel çi pirs dikin çi önerî dikin not not gerek giş ji mir e were giş ji mir were. Yani ezim a dawîn gerek îro li İstanbulê bi civîna gelê ê ê dawîn gerek li İstanbulê bi wan notana ji serok re der û serok gişa dixwîne. Yani xebera te ji viya heyî tune. Valla hevala delal tu ve ji ve ve hayatê demê pirs bike yani hakikaten jî rast e va civîna got çê bike eğer çıkan hevayete diviye naviye me dîna xwe ê dîme got ve wergeşî yani em li kesî yani em pence sala yani em çe xerab tişta zane hema texmîn dikim rapor eğer rasta rast serna cem serok ê serok jî ew gotinê xwe rasta rast li kamuoyê were gotin ez her kesî re baş bibe nizama ancak ve gotinekî va ve dawiyê va civînê çê dibin çiqem dibine navne em nizam yani. Ve ancak ji me pirsûkî ji heyetê pirsûkî hewa Em em li heyetê digerin em li ê heyetê digerin ê heyet bi rastî jî em jî acizin yekjana derdikevin ew kanalê Turka ê faşîsta ê tek taraflî derdikevin wan ama nayên weşan weşanê me na hinekî temkînlî nêzîk dibin çimkî Kekê Mehmet te çiştek got mesela te got rast û rast yani çiştê her ji serok re ya jî gotinê axaftinê serok rastî rast ji civakêr bê gotin yani yani çima yani rastî rast civakêr nayê gotin gotinê serok. Valla yani hevala delal na tiştî min re hatî gotin eğer dike çi tiştî bi çi re ji min re mal be ez ê bibêm me. Vê jî ancak yani ez gotinê xwe na ez belkî da 15 20 rûdî sa caka darim ve nesre bir re gotu bire were em Ömer şuşuna me û ez herim min çi diye binê re min va got cara çînî min va got min got gel baweriya xwe bi te heye bi hereketê Kurd heye bi dewletê tune ye. Got rast e ê gel gotî rast e. Gelî Kurd min got baweriya xwe bi we heye û bi hereketê Kurd heye hema baweriya xwe bi dewletê tune ye. Got gel gotiye çi ye hev rastiye got. Yani vaj go yani gel dorgu dibeye go go vî devletî jî go aynî va cumlana jî go Cumhurbaşkaniyê xwe kuşt go jandarma genel komutaniyê xwe kuşt va tişt ne hassasın e divê me pir hassasın yani belkî careke sî nagotiye alay komutan go kuşt go alay komutanekî xwe lawê û go li Dêrsimê û kuşt go va devletekî weye go devletekî açık e devletekî vaşartiye jî go va devleta go gel madem ha divê se go rastiyê tişta divê gel go baweriyê gel devletê naviye se demekî wergekî gel bawerî xwe bi devletê minî. Erê. Rast yani ama gel bawerî bi serok heye biya serok zane ez serok zane yani gel ji bo ji bo yekîtiya Kurda ji bo konferansê en dawî ji Mesûd Barz birêz Mesûd Berzanî re ez mektûbek şandibû ji em bêjin Mazlûm Abdî Mesûd ji Bafil Talabanî ji gişa ji bo erê ji rojava belkî ji pejaqê re jî. Serok divê yekbûna Kurda bi Kurda gerek e. Ji avê jî ji nan bitir yekbûna wan gerek e. Di nav hev de kêmayî hevdeh hene. Kêmayî her kesî û negorî wî heye. Nêrtinê her kesî û negorî xwe li hereketê dinêrin. Hema yekbûna Kurda bi Kurda gerek e. Kurd nebne yek li Rojhilata Navîn va 100 sal e bindest in, ez 100 salî jî bindest bine. Gerek bi yekbûna Kurdan çê bibe. Serok got yani vaya li ser yekbûna Kurda yani gotina xwe jî bikirnayî vê em tabî du saetin tiştê dî jî ketine mayînê yani ser yekbûna Kurda hesas nêrtîna xwe bi vî rengî bû yekbûn bû Kurda gerekî çê bibe. Ew ê çawa çêbe? Ew ê îzin bidin Mesûd Berzanî ew ê her cem serok hevdîtin bike va konferansa ew ê çimî Kurd li çar perça bela bûye û tevayê Ewropa yani ew ê pêşerozê çawa bi yani plansaziya serok derheqê viya de tiştekey tiştê bi tere axa Serok ona gorî xwe bangawaziya xwe ji hegiya re yani vaya hem bi girtî merî va tiştek xekê ji nikabe ji Berzanî re jî heye ji Zarê Telebanî re jî heye ji Rojhilat re jî heye ez texmîn dikim li Rojava û li Bakur belkî di nev çepê me de di hereketê Kurd de tiştê hindik hene hema girane ez texmîn dikim başûr e û Rojavayê jî zatena texmîn dikim hemra jî qismen yekbûna Kurda texmîn dikim hemra jî dixwazin. Gerekî vê sorumluluğê mezin birayê Berzanî li başûr barekî mezin li ser pî wan e gerekê wê gerekî hemla jî bikin. Sewa yekbûna Kurda bi Kurda ji her tiştî meztir mîna ave û însan jiyan dike av û nan tune be tu nika jiyan bikî. Vaya bi Kurda gerek e. Amaca serok ve tevî va dem deme bi heyetê re pir gotiye belkî çiqas cîştina wan e jî va hevalan e jî malbata Berdan jî a Teleban jî û a Pajekê jî û a Rojava jî yekbûna Kurda gerek e hevalê deran. Bi kinayî karin vê bê. Erê baş e. Kekê Muhammed em bêjin serok li tego çar perça li Ewropa li her derê çîka yani gorî em bêjin 4 sal tecritekî giran e yê 26 sal derbas bû ji komploya navnetewî 26 sal derbas bû yani hundir va salane de wexta li çar perça û li Ewropa dinerê yani serok pê çîk dibe yani dibe ez tiştê dixwastim xwezî wisa biba xwezî wisa neba yani serok pê kêfa wî tê an jî na ya jî rexnê wî na çi yê derheqê viya de Zannedersem internet sıkıntısı var. İnternet sıkıntısı var. Telefon ısınıyor. Ben Mehmet arkadaşı internet Keke Muhammed sıkıntıya pirsgirêka internetê heye. Bir daha linke bir daha gelecek. Arkadaşlar ya çok arkadaş istek atmış yayına istek atıyor. Herkese alamıyorum. Arada bir değiştiriyorum şey yapabiliyorum. Arkadaşlar biz dedik soru almayacağız. Mehmet Öcalan'la görüşme. Zaten sizin kafanızdaki bütün soruları biz soruyoruz. Evet. Biz arkadaşa soruyoruz. Yani belki çok arkadaş farklı bir şeyler sormak istiyor. Yani bazı şeyler var. Heyette sorulması gerekir. Mehmet Öcalan'ın dediği gibi. Bazı şeyler var. KCK'ye sorulması gerekir. Bazı şeyler var. Rojava yönetimine sorulması gerek. Ama bizler genel hatlarıyla özellikle Başkan Apo'nun Rojava'ya yönelik açıklamaları vardı. Başkan Apo'nun. Özellikle dört parça Kürdistan'a yönelik açıklamaları vardı. Yani biz sadece genel hatlarıyla bunları sorup biraz daha bazı durumları netleştirmek için biz Mehmet arkadaşı aldık. Onların bulunduğu yer maalesef internet sorunu var. İnternet sıkıntısı var. Bir de havalarda sıcak olduğu için evet havalarda sıcak olduğu için telefonlar çabuk ısınıyor. Bir daha Mehmet arkadaşa şey yapayım. Bir daha link atayım. Maalesef bu sıkıntı var hepimizde. Bir daha link attım Mehmet arkadaşa. Arkadaşlar Mehmet arkadaş gelene kadar sesiniz geliyor. Bu yayına da geliyor. Yani Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Kekê Ferhadî müsaade bike, müsaade. Böyle kısa kısa gidelim çünkü Mehmet arkadaş şu anda yayına hemen bağlanabilir. Peki Ferhat hemen bir şey sorayım. Tabii siz biz kendimiz sormayalım. Çok güzel söyledin. Herkes ona sorulacak, sorulacak şeyler var, sorulmayacak şeyler var. Benim merak ettiğim şu. Sizin, daha doğrusu sizin sormanızı istiyorum ben. Önderlikte gelen mesajlar veya mektuplar, yani bize anlatılanlar, bunlar geri Sayın Abdullah Öcalan'a önderliğe bundan haberi var mı? Veya buradaki dışarı çıkanlardan bir değişiklik var mı? Ben bunu sormak istiyorum. Yani kendi yazdıklarıyla, kendi gönderdikleriyle bize anlatılanlar. Arada bir fark var mı yok mu? Bunu şey edersen çok çok teşekkür ederim. Evet. Anlaşıldı. Yani notlar değişikliğe uğruyor mu, uğramıyor mu? Erman Fahrettin, ben de bir şey sorayım. Tabii. 2005 yılında Demokratik Toplum Manifestosu, yani Demokratik Konfederalizmin inşasından, yani meclis ve komünlerin bir güne kadar inşa edilmeme noktasında Önder Apo'nun genel demokratik bir eleştirisi var mı ve bir noktada neden gitmedi? O noktada bir sorabilir misin? Çünkü 20 yıl süre içerisinde uzun bir tecrit süreci ve gerçekten kanan süreç. Evet. Heval Fahrettin, benim de sorum şu, bu netevperestlerle ilgili bir soru soracaktım. Yok, o Onunla ilgili sen O ya zaten şey söylüyor, yani bütün Kürtlerin birlik ve beraberlik içinde olmasını zaten orada dile getirdi. Yani bu işin neteveperesti, bu işin sosyalisti, bu işin komünisti, bu işin ateisti olmaz. Yani Kürtlerin tabii ki birlik, bütünlük içinde olmaları gerekir. Aslında Mehmet arkadaş biraz o kısma değindi. Arkadaşlar Mehmet arkadaşın tekrar bağlanmasını bekliyoruz. Evet. Bilmiyorum sorulur mu sorulmaz mı o ayrı bir şey. Fahri Rezdari Silav Rez Brasti ew kesê ku dixwaz an jî dixwazin xwe bin sîwanê netewperestiyê de biparêzin an jî xwe biveşêrin, Apê Mihemed bi rastî gelek, gelek, gelek zelal anî ziman, deng û dilê wî sax be. Ew hevalê me ên li vê derê netewperest ji kerema xwe re guhê xwe veke baş guhdar bikin. Ti kes ne, yani Rêber Apo dibê ez ne têm xapandin ne kesê dixapînin, a devê birayê wî jî hûn dixwarin guhdar bikin ji kerema xwe re. Silav rêz. Sağ bî, spas. Arkadaşlar, aslında geçen gün Sayın Mehmet Öcalan bir açıklaması olmuştu. Rojava'ya ilişkin bir açıklaması olmuştu. Yani biz Mehmet arkadaşlar özel sohbetimizde özellikle bu Rojava'ya yönelik bu açıklama yaptığından dolayı karakol zaten ifadeye çağrılmıştı. Yani karakol arkadaşımızı ifadeye çağrılmıştı. İfade derken neden öyle açıklamalar yapıyoruz? Şimdi bazı şeyler var. Toplumun nasıl söyleyeyim, haberdar olmasını istemeyen bazı kesimler var ama biz Önder Apo'dan gelecek her mesajı noktasına virgülüne kadar öğrenmemiz gerekir. Bazı şeyler var. Heyetle devlet arasında kalabilir. O ayrı bir şey. Ama Rojava gibi silah bırakılmama meselesi hayati önemlidir. Çünkü Mehmet Öcalan bu açıklamayı yapmadan önce Kürtlerde bir kırılganlık vardır. Rojava ne olacak? Bu işi DAEŞ gelip ne yapacak? Kürtlerin tekrar namusunu tekrar ayaklar altına mı alacak diye düşünce tam varken Mehmet Öcalan bu açıklamayı yaptı. Kürtlerde daha önce belki bu şeyin dışında olan kesimler bile ondan sonra biraz daha mütevazi, biraz daha farklı düşünmeye başladılar. Mehmet arkadaş gelene kadar tekrar Havar Rumet bir şey var mı? Bir şey söylemek istediğin Ben ya bir da? soru sorabilir miyim? Rumet Ben bir soru arkadaşa sorabilir geçelim, miyim? tekrar sana geçeriz. Belki ki te guj xwe em pirsin nabin, tu ser navê me pirsan dikî, lê gotinek birêz Mehmet Öcalan gelek giring hebû. Bangewaziya Rêber Apo li ser em bêjin rêveberan rexneyek wisa tund hebû. Divê êdî vê demê şûndatir Kurd bi zimanê xwe nêzîkê mijarê bibin. Encax wisa ser bikeve. Ev mijarek gelek girîng bû. Ez zêde dirêj nekim heval orê de hene. Li ser navê me pirsa dikî kê bi te sabe spas. Sabe spas mala tava. Do Firat. Do Firat. Evet, önce merhabalar ve evet duyuyorum, duyuyorum ben. Benim bir sorum olacak. Daha doğrusu benim sorum şöyle. Yani ben de şöyle bir şüphe uyandıran bir olgu üzerine ben bir soru soracağım. Benim bu sorum yani hani hareketime güvenmemezlik değil, önderliğime güvenmemezlik değil. Sadece şu var biliyorsunuz taraflar arasındaki olan, çatışan taraflar arasındaki olan barış ve o barış masası veya barış zemininde gözlemcilerin olması aslında olmazsa olmazıdır. Şimdi şu var, ben şunu soracağım. Biz bunun şeyini yaşadık. Bunun nasıl söyleyeyim, trajedilerini yaşadık ve gördük yani diğer dünya örgütleri ve dünya harekette, yani dünyadaki diğer devrimci hareketler de şöyle söyleyeyim, dikta güçleri arasındaki barış veya masaya oturmaları çok vahim sonuçlara tekabül etti. Örneğin bir Sri Lanka'daki Tamil gerillaları, Prabhakar yönetimindeki gerillaların gelin barışalım, dağdan inin, silahlarınızı bırakın vesaire vesaire bir sürü şart, bir sürü vaatler verildi ve bu Sri Lanka örgütünü tamamıyla ortadan kaldırdılar. Rejim kaldı. Şimdi ikincisini biz Kolombiya'da gördük. Faraş gerillalarıyla devlet arasındaki barış antlaşması, sözde barış antlaşmasında gördük ki barıştan sonra bütün militanları bir bir infaz ettiler. Şimdi buradaki olacak barış bizim gerilla gücümüzün ve gerilla gücümüzün içindeki bizim neferlerimiz, çocuklarımız, bizim kardeşlerimiz, bunların hayat sigortası nasıl olacak? Evet. Nasıl bunları sigorta edeceğiz? Bunlar çok önemli şeyler. Lütfen bunu sorun. Ve 2 gün sonra Ezidilerin yine Şengal katliamı var. Seroka'da bütün Ezidiler adına selamlarımı söylüyorum. Evet. Doğu arkadaşın sorduğu sorular tam da yerindedir. Tam da bu noktada önümüzdeki günlerde K C K'den bir arkadaşımızı alacağız. K C K'ye bunu direkt K C K'ye soracağız. Bunu Mehmet Öcalan'a sormayacağız. Doğu arkadaş. Önümüzdeki günlerde bir yayınımız olacak. K C K'den yetkili arkadaşlarımız katılacak yayınımıza. Biz onlara bu soruları tabii ki sorarız. Genel anlamıyla da bazı sorular soracak. Arkadaşlar bu soru soran arkadaşlar inerse yeni arkadaşlar, çünkü şu anda 30'a yakın istek var yayına çıkmak için. Sizden ricam. Biz de bu arada Mehmet Öcalan'ı bekliyoruz. Umarım şarjı bitmemiştir. Umarım Peki internetten... Ferhat, müsaade et. Tek çok kısa bir şey diyeceğim. Evet. Müsaadeniz varsa. Şimdi garantör de, bu süreçteki garantör devletler hakkında Türk devletinin söylediği şu: kesinlikle garantör devlet istemiyoruz. Burada Sayın Abdullah Öcalan'ın acaba fikri nedir, bunu sorabiliriz. Teşekkür ediyorum. Evet. Bunu soracağım. Evet, bunu soracağım. Teşekkürler. Garantör istemiyorum. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar bile kısa kısa gidelim lütfen. Konuşan arkadaşlar da aşağı insin lütfen. Yeni arkadaşlar. Arkadaşlar biz Havano İro ve Şana Meyzindi Braye Seroke Gele Kürt Brez Mehmet Öcalan Öcalan İro Mevane Mebu Nezika Kaderi Çel Daki Me Bevre Axaftine Kir Me Bevre Nikaşine Ki Mekir İca ezim ya internet ya pirsgirêkê ya jî ciyê ewlêyê dibe êrîş hatibe kirin. Çimkî gelek tiştê ji civakê hatibe veşartin. Birêz Mihemed Öcalan vana bi me re axivî û ji me re got bi rastî jî derheqê Rojava silah berdan û neberdan û tiştekî muğlaqlixeke bû. Demê pêş de jî birêz Mehmet Öcalan derheqê viya de daxuyanî dabû çapemeniyê. Li weşana me yê zindî jî Medya Net Haber. Weşana me yê zindî jî îro ca jî viya dubare kir û gelek tiştê girîng o got. Eger siyaseta min vanê ê Rojava berpirsyar ewarê siyasetmedar wexta siyaseta min nikanin bimeşînin bi gotinê serok eynî wisa gotî gotî bera bicehimin. Wexta yekî nekanibe siyaseta serok pêş te bibe û nikanibe siyaseta serok li civakê li civakê bela bike serok gotiyê karê wan îşê wan li vira tune derheqê şaredera derheqê şaredera şareder wexta ji bo gelê xwe ji bo civaka xwe wexta nikaribe tiştekî bikin gel bera herin yani bi gotinê serok bi guhê wan bigirin ji şarederiyê derxin. Bara kes nebêje ez şareder im ez hatime xelaskirin ciyê min rehet e tiştekî wer tune gel çawa ew wan hilbijart wisa jî kani gel wana ji wira daxin jêr. Vana giş gotinê serokatî gotinê me tev tune. Hevalno weşana me yê zindî ana li ser TikTokê yê, li ser YouTubeê yê, ser Facebookê yê, ser Telegramê yê, ser Xê yê û ser Instagramê yê. Îr ana em heşt rûpela de em zindî dikin. Em zindî dikin. Arkadaşlar şu anda canlı yayınımız Facebook, YouTube, X, Instagram, Telegram ve TikTok üzerinden canlı yayında şu anda canlı yayındayız. Bunu da söyleme gereksinimi duydum arkadaşlar. Yani merak eden arkadaşlar diğer platformlardan da bu yayının tekrarını izleyebilirler. İstiyorsanız bir arkadaş konuşsun ben bir telefon görüşmesi yapayım. Mehmet arkadaşlar bir konuşayım. Tekrar size dönerim. Kendi cenahımızda önderlik olsun, mücadelenin öncelerin hiçbir tereddütümüz yok. Kesinlikle. Ama karşı tarafta da tereddütlerimiz var. Çünkü biz bunları yaşadık. Açık net diyorum. Mesela ilk barış sürecinde Avrupa kanadında ben vardım. Şunu diyorum ki o yazdıkları yazılar, mektuplar veya mesajlar dışarı geldiğinde, çünkü MİT'ten buradan şundan elinden geçtiği için acaba diyorum önderliğin tekrar kendisi bunları dinlediği zaman bir değişiklik var mı yok mu? Önemli olan bir için de tekrar söylemiştim. Bu garanti özelliği. Sen TikTok'ta konuşurken sesin kesiliyor ama diğer platformlarda ses çıktır ona göre. Evet biliyorum. Arkadaşlar tekrar Mehmet arkadaşı alıyoruz yayına arkadaşlar sesli alsın. Arkadaşlar Mehmet arkadaşın bulunduğu yerde internet de çekmiyor ve telefon çok ısınmış. Sadece son olarak hem sizlerle vedalaşmak hem bir tane iki tane soru var. Mehmet arkadaş. Avali Mehmet. Biborîne. Ya va Tirkiye em ê jê xelas bin. Na walla tu jî li Tirkiye dimê herhal. Na na ez derekî din dimînim. Neyse soruna min li ku dimê. Soruna min ne. Kekê Mihemed mes avalek pirs kir dibêje serok wexta em bêje mektûb ya jî çi tê wan serok çi yazî kê wisa tê civakê an jî tê guherandin an jî na. Ya siwalek a siwala du da 2050 de wekî tu zanî serok demokratîk konfederalîzm ava kir û konfederalîzma konfederalîzma civakî konfederalîzma civakî serok yanî civak em bêjin civak şaredar DTH bû DTK bû berê tu zanî nexistin çîkê serok derheqê viya çi dibêje va du siwalê me na bide û dawiyê em ji hev xatir bixwazin. Erê rast e. Yanê serok va tiştna gotin yanê dewletê jî tu îmkan û tu zeman neda va tişta. Ji ve çaxe vir da da yanê rasta rast e dewletê ev nakme dewlet û li ser nefesa û hereketa Kurd bû yanê. Serok got hema hew Ewa çe new hev ortama çe new kî yanê hevtiştina werine çêkirin yanê. A va dudiye jî a siftê û em bi a dudiye kin. Parêzer diçûn ez texmîn dikim tiştî serok gotî yanê belkî heyet jî werge. Belkî her tiştî nabê hema tu tişta nagêrin. Her tiştî nabên hema tu tişta nagerin. Nikan yani hema her tiştî nabên. Çünkü va giran e, va tiştê merî bibê bedelê vana ne. Tu Türkiye jiyan dike bedelekî xwe ye. Va tiştê divê ma nizame çi divê me. Min cara jî bi kesî re viqa naqifî me. Pir televizyona gotin min wer re ev kir. Yani va tiştine bedelî xwe hene. Hevale delal. Ev ê ve yani tişt li ade parêzer diçûn em diçûn yani tiştê dayî bivê tişt çiqe diwir nerjê ra tu ve kanî bivê ê ji ve dere çiqe diwirin hewa nizam kemayî diwir da belkî heve hema ê ji ve dere da ez texmîn nakim parêzera wana em tev diçûn dihatin Yani pir ne rasterast bû, kemayî tim tê de hebû, hema parêzera texmîn nakim kî jê qut nakirin yani. Ez bi ve wijdanen ez kanim ve bibêm û ê niha jî çi çi dibine ve dere ve dere nizame yani ve dere ayrî îrada wan e em nazanin. Hema yani ê ji wê de hatî ez texmîn nakim kî natne gertine yani. Kekê Mihemed wexta em bêjin a dawiyê viya. Ya em em hinekî tizan em tiştan dirêj dikin. Tu hûn wexta ew derin giravê wekî din girtiyê dina em bêjin hevalê li wira hemîlî yê êdinê êdinê wesî hat berdan. Hûn bi waran hevdîtin dikin an jî na yanî wa derfetê we heye. Asla bi malbata em tev darin, em hevalê hev in, em bi gemiyeke darin, tev tên, em İstanbulê hetanî İstanbulê em tev tên, car car em hetanî Rûyete. Asla tu neqla hevna bi me mêna din nedane. Ve dawiya paşin Em malbatê kî hatî israr kirin ku em eylam serok bûne pê mênandin da di se deqa, se çar deqa, çar pênc deqa serok bi wan malbata mênandin dan hema hemê dina di zîndane de eva 26 detan nede sala tinê bûn ji wê şinda cirkê hatine Me tu cara hevîsa na nedîne. Em bi malbata re tev darin tev tên hema me ve hev hevalê li wê derê di zîndanê de me hevna nedîne. Kekê Mihemed em gelek spas dikin bi rastî jî gelek siwal hene îja heval gelek siwal pirs kirin me jî got hefta pêş de em ê ji KCK heval bigirin em ê hevala bigirin belkî wa bersivana ew bidin çimkî gelek tişt heye meriv nikane bersiv bide ya jî ser meriv nakeve. Aslında tu rastı bixadî min her tişt got, her tiştê çi vir daye ye. Eğer baqil hevalê me giya baqil siyasete dikin baş va tiştî me nîv saeteke çend deqe sû pênc deqe ne me got her tiştê gotî her tişt her tiştê de hene. Bi kinaya kone berin. Êvar baş ji her kesî re û selam. Gelek spas dikin. Hevalê Mihemed, hevalê me na jî gişt dibêjin vanê weşanê de dibê wexta Birêz Mehmet Öcalan eri cem serok silavê me li serok ke. Em dibine zaten. Em gis erê em îcar jî bi taybetî em gis silavê. Serok Apo. Em spas dikin ji bo beşderbûna te. Kurda ra Kurdê rasta rast ra ve êvare selam û hurmeta me ji her kesî re hene yekbûna Kurda yekbûn yekbûna Kurda bi Kurda ji ave û nên pir pêşdatir bi Kurda gerek e. Êvar baş Em spas êvar baş ser sera ser çav. Soza xwe, biryara xwe careka din di şexsî te de ji bo birêz Rêber Apo em girêdaniya xwe û xebata xwe, berxwedaniya xwe dubare dikin û heta dumayîkê em dibên bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe û em Sax bi spas. Erê em hevalê Mihemed em bi rêkin sax bi spas. Evet arkadaşlar, hevalno îro bi rastî jî birêz Mehmet Öcalan îro mêvanê me bû birayê serok.